Dê de ez te bi xwe îşte rehma Xwedê lê jî bê ew qeymeqamê me yê Şêxan jî em lê Xwedê kir xwe întihar kir. Rehma Xwedê em ser navê xebatkarê Çira jî bijî malbata wî bire serê gelê Kurd sax bê malbata wî sax bê. Yanî ev ez bêjim ewa wî ku xwe şexsiyeta xwe întihar jî kiriye di vir de şubhakê êziya çêdibê. Yanî ew wê dê de gelo çima xwe întihar kiriye ev hemû pirsgirêk bê xwe girêdayî ne. Belê. Yanî ez wê min xwest ez ve bibêjim. Niha di Kurdistana Iraqê de em tev êzdî bawer bik belkî wexta dema Kurdistan hat xelasiyê me weka şahiyekî cejna êzdî çarşamba sor pîroz kir. Em kêfxweş bûn. Lê dema tu bala xwe bidiyê di Bakur di Iraqê de niha dibêjim Kurdistana otonom de ya federal de di wê dê de gul û gazinê êzdiya çêdibin. Gereka hikûmet jî kê ser ez bêjim kesê serkar jî kê vê gazina me ber çav bigirin û her wiha jî ser jî bisekinin. Di vê de mafê olên êz bêjim êzdî ne suryanî ne kildanî ne ez bêjim misilman elawî ne bi giştî yani li gor mîrekî êzdiya ev qa parast ez bêjim ev nirxên olî wekî hev tên parastinê li gor te. Xwedê bira ezîz em dê ewil bake mewzûyê Diyanetî û mala Şîxadî çû ta del me nîne. La li Şah Nûranî û ew çû ta del me nîne. Ema bi nisba van qîska lazim e qanûnek bête danan li Berlemanê Iraqê û ew qewetekê ev qîske bête betalkirin. Heke nebêne betalkirin jinê mêr wê çin û kêjik wê çin û qîzik wê çin û filan. Eva em niqayîn ewa bikin. Ema bo Lalişê la li Şah Nûranî çû ta del me nîne. Em înê dixwe ke çû ta del Kurdistanê li me nîne. Ew ê tên îdanên me, ew ê tên me elaqatên me dikin û xwe. Ez dê bêjim te yê ya cina ya qeymeqamê hatê kuştin qeymeqamê bi destê xwe wa xwe kuştî. Ez nikarim bêjim ez çû ta mêr Kurdistanê bikim. Berî hingî bi deh roja min telefon bo bo qeymeqamê Şêxar kiriye Heso Nermo min gotê Heso Almanya bû min gotê Heso tu her neqil tê tu telefonê min te bo çi telefon min negotiya got Ebû Saîd Tehsîn me got ez î gêj im. Min gotê bo çi tu gêj î? Got gêjke ku keftiye di guhê min de hesrat bim deng wê jê tê. Ez çim deng wê tê ez çi istirahetê nakim. Vêca ji ber vê kê min gotê îlaca tixtora got çima nik tixtora wezê tixtora bes çi îlaca min nîne. Û piştî hingî wextê çû îş çû Iraqê xwe kuştiye bi destê xwe xwe kuştiye. Çû em niqayên çû şika jê bibeyn. Çû eleqeta ne Kurdistan ne dewleta Kurdistanê tê de heye. Ez niqayên. Em jî bê tabi yanî bêje xwe intihar kir çima intihariya wî yanî keş xweşî xwe intihar nakî. Mirovê dûn mewcûd bûn, heresê dûn mewcûd bûn. Berêngî em destê xwe biya biya xwe xwe ew ketin ciryanê karebê biya xwe kujit zebt kiribûn. Nêlabûn. Ew bi xwe ya Heso em qet nikarim ez bêjim. Min ewa te bi şekir birî. Pirsa me ne ser Heso min rama xwe dê lê bê. Pirsa me got weka mînak me dida yanî ol di Iraqê de hat bala xwe bidiyê unîversîteyê zanîngehê Iraqê de heval basa Fethullahîyan kir mesela bi deha xortên êzdiya derxistin jê tirê Mûsilê tirê beşe şiqê Kurdistanê Hê di wir de destkujê êzdiyan nayên xwarinê. Çê şêxan xebata bi şêkîn bi tirê şê tirê şiqê ez bêjim herema tibê saxo wan di wir de kar karmendên kurdên misilman roja wan 25 bê ya kurdên êzdî 15 ye. Yanî ez bêjim vê dê de em ji weka wan xwedî wê her di wî mafî wê Kurdistanê ne divê mafê êzdiya ji weka kurdayê sûnî êdî jî bê parastinê. Em dê rastî bêjin me tiştê tada li kurdan li me biket çî tişta Û tiştê ew nekin xelk çî bêjit belkî siyasete dê xelk bi xwe bêjitin. Ez ke bîrê lazim e serahet û heqîqet bizanim çî te'da li êzdiya bûye ez vê bêjim. Tiştê te'da nebûye çê nebe çê nabit ez ez bêjim wela kurda ho kiriye ho kiriye. Ne kurda min a mesela. Çend kes çê dibin. Mesela ne Heso Nermo her kesekî bêjit welay Kurdan filan çi eleqedar ne. Ew kuştina li Mûsil çi çê bû çi eleqedar Kurda tê de nebûye. Na, nabêjim rast e. Ew 27 ki Kurda başû bazana kuştina ez berî dikim ê Kurda ev zanim ne Kurd in hindekî miqerib bûn şahidekî hatin qaîde bûn ewan ew mirova kuştin çi eleqeta ê ya Kurda pê de nîne. Em ne bê mewzû ne ne ew ya kuştina Kurd in û ne ya Heso ne Nermo Çi eleqeta ku Kurda tê de nîne û ez jî emîn im, ez zanim. Bes tiştê em me dibitin ji vê mewzûya qîskê eva eva hat hewa îsala eva du sala deh kîjê kîjke jinê mêr wê çoyîn kîjkê te kîjkê te deh salî 11 salî wê çoyîn 16 salî 20 salî 30 salî heta kengî eva dê mînitin. Ava me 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 dibêtin. Tadil tadil me got. Heke ev tişta qanûnek nête danan û ew negot. Ava neya dimaykê ya. Ava ço zivirteva ne zivirteva ew ço bes bes divête qanûnek li nav Kurdistanê bide danan hedekî bide te wan mirovan mirovê wan şola dikin. Heke ço hed nebit û ço qanûn nebit em niqayên Kurdistanê bijîn. Belê niha zanê ji bo vê qîskê qanûnekî UNIS heye, UNESCO. Ê ez bêjim ê ku li ser hemû dewleta niha qanûnê UNESCO di pêşiya ê dewletê de ne. Eger di Kurdistanê de qanûnekî wisa zagonekî were avakirinê ji bo tiştê bûyerên wiha ku çê bibin dîrekman ew zagon ew qanûn mudahale dike pêşiya wê digire ev tişt dubare nabin. Ê ev jî tebî ji çi tê ji tifaqekî navxweyê tê ji berpirsyariyekî herêmê tê. Divê ew bikin. Jina jineke Êkî bisilman, êkî bisilman bit 20 sal e hukmê wê ye. Min gote cenabê serokê. Û heke jineke êzdî êkî bisilman bit rasten dê çin mehkemê de dê di rojê de hukmê de nê û xwe rojekê hebs nabite. Ha, çima êzdî Ev ferq e, tefrîqeke mezin e yani. Rast e, mînak. Boçî bisilman dê hukm bit 20 sal e û qebûl naket. Û min got boçî dê êzdî jina wî dê te bin û piçûkê dê dê ixtîm bînin û dê çi ew ketin. Em bine me divêt qanûnek bête ya edalet û heqî. Em telebê ji Kurdistanê dikin, em Kurd în, em înkara Kurdiyatiya xwe nakin, em xiyaneta Kurdistanê nakin. Me divêtin Kurdistan bi dilekî paqij em di Kurdistanê de bijîn. Em ê emîn bîn ji heyata xwe. Em ne emîn in êzdî. Ez 100 carî bêjime êzdî gelî ciwan mêra te emîn bi dibêjim ma dûnê kî jina filanê we bide, dûnê kîjan filanê. Ez nizanim kî jin min ji belkî biçin. Ez nikarim zimanê xelkê bikim. Ema min divêtin Sibê ku hemû tişt em li gel êzdiya tiştekî qanûnek bête danan da em qayên rûspiyatî li gel miletê êzdiya baxivîn. Niha mîrê min niha ew bêguman fikr û xewonekî meteb giştî civaka êzdiya niha tu binêre bi sedhezara kurdên êzdî li Ewropa jiyan kin. Niha yek jê we bi xwe mînak em van didin di cotmeha 2012 de 17 û 18 mehê û li Diyarbekirê Amedê bi xwe hazir bûn. Di wê dî de ew jî kêşte birêz Ahmet Turk em silavê xwe jê re dişînin. Derket pêşberî kamuoyû yanî ya ya dinyayê teva jî lê birûna xwe li ser navê îslametiyê civaka kurdên êzdî jî xweşt. Wa tu jî tu bi xwe jî hûn hazir bûn. Di wê dê de hetanî konferansekî navnetewiya êzdiya çêdibû. Binêre di wê dê de ew helwesta weke mîrê êzdî hat xuyakirinê ku konferansekî wisa di nav kurda hemû jî li Bexdayê jî li li Silêmanî li Hewlêrê jî çêbibî, Kerkûk çêbibî. Yanî di vê dê de ew tiştê ku rû didin, Tiştê pîroz wiha got çûn dilê êzdiya ji xwe re dikirin. Di wê konferansê hat diyarkirin ku êzîdî ku pê ki di neqaba vir welat çêbê êzî vekirin ser axa xwe carê di. Yanî hêviyê me êzdiya teva bi giştî ew in ku em di vê dê de kesê ku hatina derveyê welat jî vegerin ser wê xaka Kurdistanê ji ser xaka xwe kêleka Lalişa Nûranî. Lê eger di vî zirûvê wiha de ku em niha kin bas qîza 11 salî bê revandinê û tiştê we anî ser ziman û hê jî kê mela û seydayên îslamî derkevin serê camî heqaretê li êzdiya bikin, Em ê nikaribin di bin van şerd û sirûvan niha vegerin vî welatî. Yanî tabî ew hêviyekî me li wê de niha min xwest ez vê pirsê ji we bikim. Yek belê kerem ke kerem ke ji min. Bira Ezîz em li Diyarbekir mutemerekî gelekî taze bû, gelekî qewet bû, camiya îhtîrameke geleke baş bû me kirin û camiya Ehmed Tirk û Evdela û hemû eyêt mesûlêt wan em dibêjin mesûl Hema camê îhtiram kir û kurdê wê de ji hemû îhtirama me kir û di wî wextî de şik Ehmed Tirk li tenişta min rûniştî bû min got gelê miletê kurdê bisilman hûn hemû dibêjin êzidî eslê me ne erê çêdibit hûn êzidî eslê we ne hûn siz wê tadê li êzidiya bikin û cinetê êzidiya bibin ma çêdibitin eve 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 tiştekî neheqiyeke mezin e. Rast e cihê xwe de yî. Û me eynet bû piştî ez bi sifir bûma ve ez hatime ez mate ez ji Diyarbekir hatime Elmanya min gote cemaetê min got înşellah ez dibîne ve em dê telebê ji cinabê Mesûd Barzanî û Nêçîrvan çi ku me îmkaniyat nînin em dê teleb bikin ji cinabê Serok Barzanî û ji reîsê hikûmetê Nêçîrvan Barzanî em mutemerekî çêkeyn bo êziya daxilê Erbîl de. Û bel ev fikre wan ning me hebû. Bêje ev muşkile kevte bê me em nizanin ne dê di maykê çi lê din. Ev muşkile we kevte heke fikirim bû ez çima Iraqê min got be cemaetê bîn em dê telebê kenê ji navê serokî û em muhterema kirê êzdiya ji hemû dewleta ji yê Iraqê, Sûriya, Tirkiya, Almanya, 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 Ermeniya, Georgia, Rûsya, heta dewletên Amerîka hem çi erdê êzdî lê bin, me divê li vî muhtemerê hazir bin. Eva eyneta me bû. Û înşellah şikeke newkeşik ev wezê qîskê xilas bit û qerarek bête da bo êzdiya û bo fela. Çi êzdî û fela her du tade wel her du ka çi miletê dikê newker dikirin. Bi me divê qerarek bête da ne bo bes bo êzdiya. Bo êzdiya û bo fela bo hemû ka tadel tadel li êzdiya we hey tade wa fela hey fela newêrin belengaza biaxivin. Em diwêrîn biaxivin fela newêrin biaxivin şik. Rast e. Ji ber vê ke em hêviya ji wan dikey. Ne em.